هشداریya Serok Donald Trump ji Kurya Bakur re gelek tund e. Yan dev ji gefeya dijî Amerîka berda yan dê rastî encamên xirab bibî. Ew ê rastî agir û xezebê bên ku wan qet nedîtî. Agir û xezeb wê bi ser wan da bibarê bi hêzeke cîhanê qet nedîtî. Serok Trump got jî Serokê Kurya Bakur Kim Jong-un gula dadinête ser welatê xwe yê hejar. Şareza dipirsin ke eger ev hûjdarî xeta sor be ji Pyongyangê re. Eşkeraya ku ew ne şarezayê propaganda Kurya Bakur e. Ew zehmetiyan dibîne ji ber ku Kureya Bakur alûz dibe û bi gotinên rengîn bersiva kiryarên dijî xwe dide. Lê ne şert e ew van gefan bicihbîne. Bi vî awayî rewş gur û alûztir dibe, ji bo me jî metirsî ji ber şaştêgihiştin û hesabên xelet zêdetir dibe. Di vê rewşa alozda şarezayên berrevaniyê hizra baştirîn sînaryoya dikin û dibêjin êrişek vebir ya pêşwext ji Amerîka li ser binkeyên avêtina mûşekan û saziyên navokiyên Kurî renga şiyanên Kuryaya Bakur gelek lawaz nekin, lê dibe serokê wê neçar bikin ku diyalogê bixwaza li şûna bikeve şerrekî ew dizane têda serkeftî nabe. Eger ew bihên fireh bû û hewl da xwe bi danûstandinan di gel Amerîka rêzgar bike pirêka Rûsya û Çînê, ew dê sax bimînin. Lê her çawa be rêberê Kurî nikare xwe kontrol bike li hember rewayiya karekî çekdarî bo vebirkirina gefeya navokiya Pyongyangê. Diyara ferq heye tu bêjî Kim Jong-un dîne û ew rabîtin êrişekê biket. Lê ew dê pitir aqil bît eger ew bersiva êrişeka Amerîkî nedet. Kuryaya Bakur hûjdariyê dide ku dê pendekê nîşa Amerîka bide bi çekê navokî wek bersiv ji her karekî leşkeriyê Amerîka re. Lê şarezayên şer û cengan dibêjin êrişeka vebirrenga Kuryaya Bakur biazirîne û bibe egera ihtimala bombarankirina Kuryaya Başûr bi çekê kîmyayî. Ev jî wê bibe sedemê şerrekî giran li ser dirêjahiya snûrê pirçekê her du Kuryan û 28,000 serbazên Emerîkî yên li Kuryaya Başûr rakêşe şerran. Kuryaya Bakur şiyana havêtina 300,000 gulatopan heye li yekem demijmêra şerrekî û ew gulatop dê bigehin nîva xelkê Başûr ji wana 10 milyon welatiyên Sîolê. Êrişên firehtir û dijwartir bo lêdana sazî û dezgehên mûşek û navokiyê Kuryaya Bakur divê karekî ji nişkê vebe bo dagirkirina tevaya welatî. Bo misogerkirina ve birkirina giştiyana mûşek û navokên Kurya Bakur divê tu du mahiyê bi rejima deselatdar bînî. Bîrîmendên leşkerî bawer dikin ku eger hêzên Emerîkî bikevin şerrekê digel Kuryaya Bakur dê ew herêm wêran bibe û bi milyonan xelik jiyana xwe ji dest bidin û nedûre Çîn bikefte wî şerî ji bo piştevanîkirina hevbenda xwe ya komûnîst û ew şer pitir xwînî bibe. Her çawa be şareza bawer dikin renga Serok Donald Trump bikeve heman xefka serokê berî xwe gefeyan bide û renga nikaribe cêbicê bike.